Newroz roja azadî û rûmeta gelê Kurd e. Tevlî vê rewşa ne li ser hev, şahî cihê xwe dibînin û bi hêviyê mezin Newroz tê pîrozkirin. Û li bajarê Tirvespiyê Newroz hate pêşwazîkirin bi şahîke mezin li ber dergeha Encûmena Xwecihî ya girêdayî Encûmena Niştimanî ya Kurdî ve. Bi beşdarbûna Kurd û Ereb û rêxistinên Asûr û Siryan û nûnerên partiyên Kurdî û hevrêzên xort û ciwan e. Di vê helkeftê de gelek helbest û gotin û dîlan û şano hatin pêşkêşkirin. Ala Kurda, ala Kurda mehla, ji kala te nebiya, wek çiya bilinda qet nekeve li erda. Ala Kurda Iraka, Kurdistan azad. Nizanim çend sal û dema, nizanim çend sal û dema li pey evê doza xwe me, her li pey bûm dê li pey bim bê rawestan heta hema. Serhidan, berxwedan, serhidan jiyan e, hey hey berxwedan jiyan e. Newroza îsal gelekî xweş bû, gelekî kêf û şahî tê de hebû û em ez Newrozê li her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikim. Cejna çi Kurdê heyî û ez dixwazim ku sala bê sala kêf û xweşiyê bê, sala şahiyê bê, sala azadiyê bê ser gelê Rojava. Weroja werî em dixwazin serbest bin û serfiraz bin û xweşî bê û demokratîk û em ji bin vê zulme ha û ji vê edwane ha û ji vê neyarbûne ha, ji vê tefrîqe ha, ji vê pîstî ha derkevin. Ez Newroza îsal ya 2004 li her çar parçe Kurdistan pîroz dikim û ez cejna dayikê jî îro de pîroz dikim. Ez Newroza Mesûd Berzanî pîroz dikim ji vir heta şimalê Kurdistan. Bi rastî Newroza îsal belkî salê çûyî gelek pirs hebû lê îsal ji her salê tirstir bû. Sebebê va tiştê ku li cem me çêdibin, ev tiştê ku êrîşê me dikin. Ez hêvîdar im Newroza were em Kurdistanek azad bieyşin, Kurdistanek biratî bieyşin wek Kurdistana ku ana li şimalê. Spas ji bo wan. Ev Neyrûz me gelekî pêşketî dît ji va Neyrûzê ku derbasbûyî. Ji ber ku miletê me gelekî iqbala wî ne hebû li ser Neyrûzê, ew iqbal jî eşqek û şahiyek didîtin ke eno tiştekî wan di misteqbel de tê xuyakirin. Û em bi hêvî ne ku Neyrûza ku werê hê bêhtir qewîntir werê û hê miletê me bêhtir lê bigihê hevdu, ji ber Neyrûz remzeke kurdî ye, hemû tiştî diaşirênê, hemû tiştê tê xuyakirin. Wek hûn dibînin temaşevan nêja ji Newroza 2014 bi coş û cayîke mezin ji aliyê Encûmena Niştimanî ya Kurdî ve tê lidarxistin. Bi hêviya ku Newroza were, Newroza kêfxweşiyê bê û azadiyê û aramiyê bê. Dildar Hemo, RTV, Serbestbî.